Dem baş, ez Mehdî me, perwerdehiya HTML û CSS'ê berdewam e, em gihîştin civîna xwe ya duwazdeyan. Di civînên berê de me behsa HTML'ê kir bi giştî me got em çawa dikarin HTML'ekê ava bikin û çawa em dikarin bi riya edîtorê HTML'a xwe serrast bikin û tiştên nû lê zêde bikin, elementên nû terîf bikin. Me gelek elementên girîng ê HTML'ê bi hev re nas kirin, niha îro ez ê behsa CSS'ê bikim. Yanî me niha qaliba xwe hazir kiriye bi giştî em hîn bûn em çawa dikarin qalibekê çêkin. Niha em dixwazin qaliba xwe yan jî HTML'a xwe bi awayekî bixemilînin. Yanî xweşiktir bikin. Eger bê bîra we di civîna yekem de min behsa vê erebeyê kir. Min got ferqa HTML û CSS'ê di vê yekê de ye ku dema em bixwazin erebeyekê nû çêkin pêşî qalibek ji me re pêwîst e. Yanî form û teşeya erebeyekê ji me re pêwîst e li vê derê. Ev wek HTML e. Lê dema em bixwazin erebeya xwe xweşiktir bikin, rengê wê biguherînin û gelek tiştên nû lê zêde bikin, wê çaxê ji me re CSS pêwîst e. Yanî qaliba me dibe HTML û form û reng û gelek tiştên din ku ji bo xweşikkirinê û xemilandinê tê bikaranîn, ev beş dibe CSS. Yanî CSS beşa xemilandinê. Di serî de jî min ev rûpel nîşanî we da, min got ez materyalên xwe li gorî vê malperê amade dikim. Niha dîsa carek din ez hatime ser vê malperê û beşa CSS'ê. Ev beşa HTML'ê bû, li vê derê jî beşa CSS'ê li ser bitekînin. Em herin ser vê beşê, beşa Introduction, Introduction yanî destpêkê. Em herin ser destpêkê niha. Li vê derê em bibînin ku CSS çawa dikare malpera me biguherîne. Beriya ku ez dest bi mijarê bikim ez dixwazim ji we re bêjim heger hûn bi awayekî cidî bixwazin karê programîngê, karê bernamenivîsiyê berdewam bikin, pêwîstiya we bi zimanê îngilîsî heye. Yanî hûn divê hinekî xwe fêrî zimanê îngilîsî jî bikin ji ber ku gelek çavkaniyên me bi zimanê îngilîsî ne. Em li vê malperê binêrin em dibînin ku ji hinek elementan pêk hatiye, ji hinek elementên HTML'ê sernavek heye û hinek paragraf û hinek tiştên din û bi awayekî jî hatiye xemilandin. Yanî ev reng li vê derê zêde bûye, ev reng li vê derê heye û em dibînin ku ev biçûk kirine, ev mezin kirine, yanî ev bi awayekî hatiye xemilandin. Em dibînin ku yanî stylek lê zêde kirine, yanî CSS lê zêde kirine. Çar cure style li vê derê lê zêde kirine ku em biceribînin. Her wisa beşek jî heye ku styla wê tune, stylê em dikarin paqij bikin. Niha em pêşî herin stylê jî bibin ku em bibînin ev çawa xuya dike ev teksta. Ev wek HTML e û CSS tê de xuya nake, yanî beşa xemlandinê tê de tune. Dema style tê de tune bin em dibînin ku beşa xemlandinê jî jê çû û tiştek tê de xuya nake. Niha dîsa em herin ser styla yekem, styla ewelê bi vî rengî xuya dike. Yanî em dibînin ku ev reng kesk e, ev çargoşe li vê aliyê ye, her wisa tiştên din li gorî CSS'ê hatine xemilandin. Em herin ser styla du, styla du. Niha em dibînin ku CSS bi awayekî din hatiye bikaranîn, li vê derê reng bû sor, ev style sheetê me hatine vî aliya, rengên nivîsên me hatin guhertin û bûn sor, gelek tişt hatin guhertin. Bi giştî qalib hate guhertin, yanî HTML sabit e lê bi riya stylê me karî em tiştên nû lê zêde bikin, yanî reng û ruxsara wê em biguherînin. Em herin ser style sheeta sê, yanî styla sê em lê zêde bikin ku em bibînin çawa ye. Styla sê jî tam bi awayekî din e, li vê derê dîsa reng hatin guhertin, ev qalib hate guhertin, ev qalib dîsa hatine jûrê li vê derê xuya dikin û tiştên bi vî rengî. Styla çar em bibînin ka çi ye. Em dibînin ku background yan jî paşxane reş bû û font bi rengê kesk derketin. Dîsa jî em dibînin ku styleka tam nû li HTML'a me hate barkirin. Wek ku we dît hêza CSS'ê gelek zêde ye. Em dikarin bi riya CSS'ê bi giştî styla xwe biguherînin, reng û ruxsara websayta xwe, malpera xwe biguherînin û xweşiktir bikin, baştir bikin. Ji ber vê yekê jî pêwîst e ku em her tim dema ku me behsa HTML'ê kir, li kêlegê em CSS'ê jî bikar bînin. CSS beşeka pir girîng ji dîzaynkirina malperan e. Niha em herin ser edîtora xwe û hinek behsa CSS'ê bikin. Folderekê çêkin û navê wê jî daynin 012. Di hundirê foldera xwe de du faylan çêkin. Faylekî bi navê with CSS û faylekî jî bi navê without CSS çêkin û di hundirê fayla without CSS de niha em hinekî tiştan binivîsin, yanî em bê CSS hinek tiştan li vê derê binivîsin. Em bibînin HTML'a me bê CSS çawa tê xuyakirin. Pêşî em çend paragrafan li vê derê terîf bikin. Em bêjin wek mînak ev paragrafek e, ev paragrafek e. Em bi riya live serverê viya vekin. Me pênc paragraf çêkirin lê helbet style di wan de tune, yanî CSS di wan de tune, ji ber wê jî ema wek sade li vê derê xuya dikin. Niha em hinekê stylean lê zêde bikin. Ez bêjim em hinek tiştan lê zêde bikin. Wek mînak rengê viya biguherînin yan jî em bînin li vê ortê dayînin. Li vê derê binivîsin align. Em dibînin ku bi riya alignê ev text hat li vê derê niha xuya dike. Em vê alignê kopî bikin û ji bo yên din jî em bikar bînin, paragrafê din jî em bi riya alignê biguherînin bi awayekî. Niha me paragraf bi awayekî guherandin, yanî me cihê wan guherand. Pêşî li vir bûn, hatin bi riya alignê me hanîn li vê derê danîn. Niha eger em bixwazin rengê wan biguherînin çi ji me re pêwîst e? Dîsa ji me re em bêjin tiştek lazim e bi navê em bêjin style û color bila em bêjin blue şîn bi. Rengê viya jî hate guhertin. Em dixwazin vê stylê li hemû paragrafan zêde bikin. Em carek din viya kopî bikin û li vê derê dayînin. Bila dema me zêde neyê girtin. Niha me rengê wan jî guherand. Lê em dibînin ku gelek tişt me dubare kirine. Yani li vê derê align me ji bo pênc caran, ji bo pênc paragrafan me dubare kir. Her wisa me xwest rengê paragrafê biguherînin, dîsa em dibînin ku gelek caran me xwe dubare kir û li vê derê me gelek tişt dubare nivîsîn. Yani ev style me ji bo pênc elementan heman tişt ji bo pênc elementan me nivîsî. Îca em ji xwe bipirsin ka gelo rêyek heye ku em kêmtir tiştan binivîsîn, yanî kêmtir tiştan dubare bikin. Wek mînak li vê derê me align me pênc caran bikaraniye, style jî me pênc caran bikaraniye. Em dikarin viya kurttir bikin yan jî bi awayekî din binivîsin. Ji ber vê yekê jî CSS ji me re pêwîst e. Li vê derê xuya dike ku bê CSSê me çiqas kod nivîsîne û çiqas tişt me dubare kirine. Niha eger em bixwazin heman tiştî bi riya CSSê bikin belkî du xet ji me re pêwîst bin. Em herin ser fayla xwe ya din bi navê with CSS. Em pêşî paragrafên xwe li vê derê dîsa terîf bikin. Ev paragrafek e û em bêjin bila 10 bin. Em vê faylê jî bi riya live serverê vekin. Li şûna ku em yek û yek tiştên xwe li vê derê style bikin, yanî stylean lê zêde bikin, pêwîstiya me heye ku em bikarin bi awayekî stylên xwe ji vê derê derxinin û bînin bi riya CSSê li vê derê stylên xwe zêde bikin. Helbet rêyên cor bi cor hene ji bo ku em bikarin elementên xwe yên HTMLê style bikin yan jî bixemilînin. Ji bo xemilandina van paragrafan niha ez dixwazim stylê li vê derê zêde bikim. Li ser body li vê derê styla xwe, elementa stylê li vê derê binivîsin. Di nava elementa stylê de binivîsin P, kevanekê vekin. Niha em dikarin hemû stylên xwe ku em bixwazin li van paragrafan zêde bikin, em dikarin di hundirê vê kevanê de binivîsin. Ev P çi ye? Ev P yanî paragraf. Yanî hemû elementên ku bi P dest pê kirine, yanî hemû elementên ku bi awayekî paragraf in, niha li vê derê em hemûyan bi hev re dikarin bixemilînin. Wek mînak em dixwazin rengê van paragrafan biguherînin. Yanî niha reng reş in, em dixwazin rengê wan sor be. Li vê derê em dikarin binivîsin color bila sor be. Niha muqayese bikin, li vê derê me çend xet nivîsîbûn, me ji bo her paragrafekê carekê me style terîf kiribû û gelek tişt me dubare kiribûn. Yanî li vê derê hema binêrin bi riya xetekê wek mînak me rengê elementa xwe guherand. Hêza CSSê em dikarin li vê derê bi hêsanî bibînin. Yan em dixwazin paşxana van tekstan bi awayekî biguherînin. Yanî backgrounda van tekstan em bêjin niha spî ye, em dixwazin backgrounda wan rengekî din be. Li vê derê em dinivîsin background color û em bêjin bila ev reng be. Bînin bi hêsanî dîsa me hemû bi hev re guherandin. Em ê êdî berdewam bikin. Ji îro û pê ve em ê êdî HTMLê bi tenê nenivîsin û em HTMLan qalibên biçûk amade bikin û bi CSSê jî bixemilînin ku em êdî baştir fêrî dîzayna vebê bibin. Pêşniyara min ji bîr nekin, xwe hinekî fêrî îngilîsî bikin, îngilîsiya xwe pêş ve bibin ji ber ku gelek çavkanî hene em dikarin wan bi kar bînin û çavkaniyên baş yên îngilîsî gelek zêde hene li ser înternetê û em dikarin wan bi kar bînin. Daxwazek min jî heye, ji bîr nekin like, comment, şiroveyan binivîsin û her wisa vîdeoyan parve bikin bila bigihêje destê kesên ku pêwîstiya wan bi van meseleyan heye. Gelek spas, bi xatirê we.